Bêguman em spasiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê dikin, spasiya Yekîtiya Nivîskarên Kurd Bayê Dihokê dikin li ser vê vexwendina Festîvala Dihokê ya Rewşenbîrî a pêncan. Nixwazim ku ji her çar parçeyê Kurdistanê Bakur, Rojava, Rojhilat, Başûr em lê kom bûn me didî. Me yekitî Kurdistanî li vir didî îro diro em di yekitî Kurdistanî de em hev re jiyan dikin. Weko diyar e rewşenbîr pêşengên miletê xwe ne. Rewşenbîr yên ku berê miletê xwe ji astengan didin hêsaniyê û xweşiyê û serbestî û azadiyê. Dema ku rewşenbîrên her çar parçeyê Kurdistanê û hin rewşenbîrên ji Ewropa Hevdu kom dibin, bi yek zimanî bi hev re xeber didin, çi ji şêweyê soranî be, çi şêweyê badînanî be û li bajarekî wek Dihokê, Dihoka Dasim ya ku çavê Kurdistaniyên kurmancî axêv ji her çar parçeya lê ye, ev gavek pîroz e. Navtêdaneke ji rewşenbîran, ji nivîskaran, ji helbestvanan re ev yek a. Xwezî, xwezî her şeş meha festîvalek rewşenbîrî wiha. Li Dihokê be, li Zaxo be, li Hewlêr be, Silêmaniyê be, li Seqiz be, li Qamişlo be, li Kobanî û Mihabad be bên lidarxistin. Jixwe em miletê Kurd roja îro em bi hacetî parastina zimanê xwe ne. Bi hacet in ke em zimanê xwe biparêzin, bi zimanê xwe his û hestê xwe bînin der, bi zimanê xwe bikenin, bi zimanê xwe bigirîn. Ziman wek alê. Çilo em ala xwe diparêzin, ala xwe ser avaniyê xwe re em bilind dikin, gerek di bin wê alê de jî em bi zimanê kurdî, kurmancî, soranî, zazakî em xeber bidin. Bo hêvî me di pêşerojê de yek elfabê û ew jî a latînî be ji zimanê kurdî seranserî Kurdistanê de bê pejirandin û bê qebûlkirin.